ئێرەوە هەپەیمانیان نیشتیمانیە ئۆپۆزیسیۆنا سووریە جوینێک لەدار خست و دەجێوینێدا چەندین مژارن گرنگ و گرێدای بە سووریە و ڕۆژاوای کوردستانê vehatine gotûbêjkirin dê li dwaneke taybet de ji bo arkê Hewa Saegî endamê desteya danûstandkariya opozîsyona Sûriyê ragihand ku hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriyê dê civînên xwe de berdewam e û dê civîna îro de jî rewşa koçberan bi giştî û girtiyan û rewşa bajarê Efrînê hatine gotûbêjkirin. هەروەها Hewa Saegî dizanîn ku projeyên hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriyê ji bo pêşerojê ku taybetin bi dîtina çareseriyeka siyasî ji bo krîza Sûriyê dê civîna îro de hatine gotûbêjkirin. Endamê desteya danûstandkariya opozîsyona Sûriyê serber kir û got ku hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriyê di encamdana civînan lêgel welatên zilhêziyên cîhanê berdewam e. Dê dema borî de koalîsyona Sûriyê civîn li gel berpirsyarên pile bilindên her yek ji Amerîka, Çîn, Fransa, Swîsra û Kanada encam dane û rewşa Sûriyê bi giştî li gel berpirsyarên wan welatan gotûbêj kirin. Herweha Hewa Saegî ji bo arkê eşkere kir ku di pêşerojê de hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriyê wê li gel Rûsya û jimareyek welatên Yekîtiya Ewropa civînan li der bixê wê dê civînan de hewilwerê dan de ku çareseriyeka siyasî ji bo krîza Sûriyê werê dîtin. Dê dawî de Hewa Saegî ji bo arkê eşkere kir ku Fransa ji bo dîtina rêgeçareyekê ji bo krîza Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê wê pêşniyarekê pêşkêş bike.